ku notê xwe bigirin binivîsin kesên ku dixwazin jî dikarin ekranê telefonê ve bi ekranê telefonê ve kamerayê ve fotoğrafê bikişîne yan jî binivîse ji bo ku hûn bîr nekin. Ev her sê herf di kurmancî da tune ye. O ye, ya bi noxte ye, û jî û ya bi kumike hevalno. Belê hevalno îro dersamaya ewil alfabeya kurmancî me dît. Me got çi? Me got 31 herfên kurmancî hene. Em ê dîsa du dersên din jî li ser alfabeyê bisekinin ji kerema xwe dersa ku îro me dît, dersa ku îro min got malê dubare bikin. Heya derseka dinê bimînin di nav xêr û xuşiyê de.